Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvîn mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro em mêvanê gundê Şekirxacê ne. Şekirxacê jî girêdayî bajarê Dêrikê. Lê ema Şekirxacê li dawiya Rojavayê Kurdistanê dikeve li kêlek me Başûrê Kurdistanê, li aliyê vî alî jî Bakurê Kurdistanê. Îro em li Sêkoçeya Kurdistanê ne. Em hêvîdar in hûn demeke xweş me re derbas bikin, li gel me bin. Yadê merheba ji te. Ser çava xêr silamet. Çawa yî? Baş tu sax bî. Siheta te çilo yî yadê? Baş elhemdulillah hema hîn baş bî. Canê te sax bi. Navê te bi xêr? Navê min Minîfa ne. Minîfa yadê Minîfa tu ji berê di li vî gundî yê? Em zû de li vî gundî ne. Ev çend salî ye? Xwedê nayê bîra min. Kirî min ji te re got. 75 sal. Hûn koçer in. Çima ji we re gotin koçer? Hûn ji ku hatin? Em ji başûr hatin. Hûn ji başûr hatin. Ji ber hûn ji wir hatin vir Erê. navê we kirin koçer. Erê. Ê li vê de wek koçer yanî marûf in. Pas xwedî dikin. Pas xwedî dikin û panîr çê dikin û sucuk çê dikin û lorik çê dikin û Hîn tu çê dikî, hîn tu kar dikî. Erê, erê ez çê dikim û ez kar dikim û. Tu çi dikiş sibehê di tu radibe li vê de li gund? Îsal bihar e. Qur'ana şê ez tişkî nakim, mal dam. Ez naçim tu dere. Ê ana te got ez gelekî te'ib im. Ez gelekî Ez te'ib im, en tu xwe dihemil be li orgê û şijigê ez te'ib im û panîr. Tu çê dikî? Erê ez çê dikim. Tu çilo lorikê çê dikî? Xwe em dane ser kuçikê em terta dikine biva û ardî dikine biva heta çê bi qete qete dibe em li kîsê xwe dikin û em daleqênin. Ê ji bo çi lorik hûn ê çi bikin jê dûra? Em difiroşin. Difiroşin ji bo çi? Ji bo panîr hecê ji xwe re bikire panîr xwe vet. Ti sîrik. Ne? Ne sîrik em çê nakin. Hûn çê nakin? Ne. Em ji xwanê re malê re çê dikin. Penêrê xwe çilo çê dikin? Xwedê em panîr digivişin û em hûrê dikin û em sîrikê dikin nêv de û yê dîtin dikine qetîtik û yê em bêjin ser av. Em wisa çê dikin. Sibehê yanî paz didoşin ji te şîr tînin bes karê wê tu dikî. Erê erê zarok hano doşin ji niga şivana me tînin bêje ez ê firş bikeme û ez ê bigivişime û. Firşik ê cahiz hûn Firşike bêje bêje ê dêrigê em. Wekî du li vê de li gund hûn çi karî dikin çi şixulî dikin? Karê gunda pir in. Karê pir in gundê. Karê we pir in. Havînê hûn çi dikin? Piştî biharê, piştî mûsimê şî. Rêdinin û hedê xwe da av textê me ne em ca datînin û hiltînin û dibûn û tînin. Karê ew e. Hani kêm tîş. Nigê te êşiya ne? Ê hûma karê çolê hûn nakin, bexçe hûn danaynin. Mela ma keçik avî datînin şo malê ve xiyar û bacanê sor û yê reş û hawa tişta datînin ji xwarinê re ne ji firotinê re jî. Erê erê. Û ji xwe me erd û der nîne heta em genim biçînin bes xebê noka biçînin wa tişta. Erê. Erê. Darê we ê çi in? Darê me yê mîwan in û yê çeptiyan in û. Tê bîra te wexta hûn ji başûr hatin vê de, wexta hûn koçber bûn? Eywana tê bîra min. Çawa nayê bîra min? Hûn yanî hûn hûn ne bi kêfa xwe hatin, hûn reviyan hûn hatin. Em revî hatin. Em bê ew hatin. Sedam berda gund. Û hûn hatin. We cî li vir ji xwe re we. Xwedê me li vê dê çêkir. Hevalê me hemî çûn. Çûn vegeriya. Em çûn gundê xwe. Em wan vadira em neçûn. Ji ber paz em neçûn. Hûn hatin vir we ji xwe re paz kirî we xwedî kir. Nala me paz xwe ji Iraqê anî. We bi xwe re anî. Me bi xwe re anî em hatin here. Em hêvî dê xweyî dikin. Û berê zarok çû berê zarok nû naçin em şivana digirin. Em perê wan din û. Hûn wexta hatin hûn gelek derbas bûn vê de hûn çilo hatin? Mala me? Mala me Em sê çar nefsî. Ne gelek. Malbata te tenê yani tu zilamê xwe û zarokê xwe. Ez zilamê min tiyê min jintiya min feqê û emrê Xwedê ke. Em evê dîma rehma yê te weşî. Ehlê Xwedê. Û hûn li vir bi cî bûn. Wexta hûn hatin ehlê gund yanî negotin çi hûn li vir bi cî kirin alîkarî bû ev kirin. Na dey nekirin. Na ola Xwedê feqîre kes dey nekirin. Na herê em çûn firazê wa me qesel danî me danî ji sewê re dikir ka kes dey nedikir. Erê. Erê xwe. Û ana hûn li vir mane, malbatê we pir bûne, zarokê we li vir bi cî bûne, li vê de nigiş, li gund in. Erê hem jî li gund in yê mêrkirî mêrkirine yê mayî mayî ne. Ê de baş yadê, saeta te xweş, Ya te emir xweştir. dirêj be inşaallah. Ya te jî xweştir. Ser çavê me hati xêr û selamet hatin. Merheba. Ehla wesahla ser serê min ser Çawa yî tu çavê baş baş e sax bim em başin. Walla canê te sa qewet biştere em hatin me dî te pas didot. Ey walla me pas didot. Saeta te xweş. Sax be rehmet bê bavê te xwedê zarokê te bê. Sax bi Rebî. Tu ji berê dilvî gundî yê karê gunda pir in. Em berê ewlê li vi gundî em bar kir çûn Eyn Tawîl. Dîsan em li gundê xwe vegeriyan. Erê. Erê xwedê em çûn Qestelê em çûn Kemer Kakişan em çûn Paleyê em çûn me peyim bi Erê xwedê em pênc aile nêvê ku dir em li vi xanî dawin xwedê. Tu li vê de wexta tu zewicî tu hat nav malbatê. Hûn hemî di nav hev de bûn. Erê xwedê em hemî nêvê ku de xwesiya min saxû sewêra me hemiyan û. Xweştir bû berê jiyana berê ne? Erê xwedê Hûn giş bi hev re we zarokê xwe bi hev re mezin kirin. Erê xwedê em têk de mezin bîn zarokê me ne lê ku dida ne tedayê lê ku didikin heta nisîbê me ji rexê ku diçû. Erê xwedê. We bi hev re hûn diçûn kar, şixulê malê, heywanê xwe we bi hev re dikir. Erê xwedê têk da me têk da dot û me têk da çûn nanê xwe hina çêdikir hina firavîna xwe çêdikir û em wisa dirûniştin çêdiger. We bêhtir we pez li vê de xwedî dikir ne? Ji ber tebîa vê de çiya ye. Çêlek erê çêlek pez erê xwedê heta lingê xwe siya min çêlekê boçik lê da lingê wê şikest ma me çêlek jî ve telh kirin. We ji bo wilo we çêlek nema xwedî kir. Erê xwedê me dîtin ne. Ana hûn pez xwedî dikin. Em no pez xwedî dikin. Kes nemaye em her sê tinê mane. Em sê nefs tinê mane. Em am jî. Ê digiş hûn ji hev cihê bûn. Erê heça cudawî çûne heça zarokê xwe keçikê xwe dane mêr kurik derket cuda zewicîne ew jî derketine. Erê xwedê. Bes hîn ê te tilvê de ti karê xwe dikê, ti pezê xwe xwedî dikê. Erê xwedê ez pez xwedî dikim, ez penîr çê dikim, ez difroşim, ez şijikê çê dikim. Erê xwedê. Jajî? Jajî çê dikim, şijikê jî çê dikim. Ev şiklik û ev şiklik, ev çilo tu wa çê dikê? Şijik tê pincarê xwe hûyikê û ava xwe tirşikê êvara tê siba dan ser kuçikane. Tê zadê xwe bê pincarê xwe bixin nêv dayî û tê şoravga xwe bixin nêv dayî û şijika te spehî çê. Û lolik tu datîne ser heta diqete. Tu dixe kîs di? Ziwa dibe. Erê xwe de. Erê wala. Û hûn çê dikin ji bo firotinê? Wala em difroşin, em dixwin, em den cîrana, em den dostkê xwe û em ha. Erê xwe de. Wekî di karê çolê hûn çi dikin ji xeyrî karê malê ev paz dixwedî dikin? Wala hem aviya îsal me em çîne dikin, xiyar dikin, bacan em bacanê sonê reşin hîç halin, xiyarin. Wek mûsimê we nok. Xwedê paş xwe mûsim tune yî. Îsal jî xwedê baran hatiye hin jî xirabî hin jî mayî ez kî zanim. Îsal baran pir hatiye. We gelek we êş kişand ji bo pas, pas tim di hundir de bû ji ber baranê. Erê xwedê, xwedê teqnî teqnî. Erê xwedê. Tu penêr çêdike û tu sîrik başqe çêdike. Tu çilo penêr çêdike û sîrik tu çilo çêdike. Ez ê niho giviyê xwe bigivişme şîrê xwe. Ez ê bimeyînime û ez ê li parzonê kim. Û ez ê sîrê xwe spehî bişîme û paniyê xwe hûr keme û sîrê xwe paniyê xwe têk deme û bêxi parzona xwe deme zab û ez ê bêxi di bişûnê xwe de. Erê xwe de. Sîrik hûn çilo hiltînin min dî li dever nadixistin bin erdê de. Ew panî ew paniyê spilo panîr e. Ew ne ji ne ji xeynî sîrik e. Penêr hûn çilo çêdikin? Ew panîr tu ji hiltîni kavigan e. û tê sîrê xwe bişûte û tê mas ji xwe re çêke tê kîskê û tê dîsa ne panîr û sîrê xwe têkilêkê tê heta nê tu li rûyê wa de û tê bixi bişûna de û bixi bin erda de. Ew dikin bin erdê bin dara de. Bin dara de. Erê sîrik başqe penêr başqe. Panîr mas başqe û sîrik başqe. Hûn dew jî ma hûn mas nakilên hûn rûn çê nakin. Wala sala me keya me sala dikeya lê me xesala xwe fot xwedî dîtê me nekeya. Ji me nayê em bikeyin. Erê xwedî. Xesale berê ne xesale berê meşk bû. Ey meşkin ey ji me em pê meşk çê dikir rast e. Çilo çê dikir? Meşkê xwe de darva dikirin û û mastê xwe de de êva de meyandin kelandin û dikirin tê de û toga ser re digirt. Wala hegî dikirin firaxê da sa me ew ew rona ha mastê ha qet kete de nêv dêw danê. Ca sibehê we nîvişk dixwar. Erê xwe de me nîvişk dixwar me togi dixwar. Heça qedir we dawa heça bê qedira nadawa. Wallah zorgî bige. De baş ya saeta te. Ser serê min ser çavê min rehmetî bab. Qewet biştara. Ser çavê min, ser serê min. Çawa yî tu Tu baş? sax bî. Baş im elhamdulillah. Tu nanê tenûrê çê dikî? Ez nanê tenûrê çê dikim, ez yê şêrîn çê dikim. Ê şêrîn çilo tu çê Yê dikî? şêrîn ez şekir dikim nav de ez distirhim û dermanê zer. Ê dermanê zer çî? Ew dermanê tevlî hev reş reş kin ew nav de ne kuncî ne. Ez dikime nav de distirhim heta tirş dibê. Ew jî tu tirş dikî. Zeytiyê pê zeytiyê distirhim. Heta tirş dibê ez nika girkê xwe deynim neqişênim û dîsa hêka li rûyê wî dikim û şekir. Tu hêka dikî nav ard dijî ew la Ez hêka dikim nav nav şekir de rûyê wa didim. Hez wilo çêdikim. Ê ev nanê adî te Ev nanê adî min çêkiriye. Mana hevîrê xwe min ho adê disirhê min ho çêdikê. Ev nanê adî ya. Erê bi xwe. Hûn hertim nan li gund çêdikin. Xwe dem ala tu nan çêdikin. Ku dilê me herî em çêdikin. Ku dilê me ne çê em çêne. Erê bi xwe dê. Heta ana tu hîn nan çêdikê karê gund tu hîn dikê. Hemû şixulî dikim. Tu çi dikî li gund sibehê diradibe heta êvarî. Wala ez hemû şixulî dikim. Şixulê ez karim ez dikim. Tu çi dikî? Karê gunda pir Ez cihê çêlekê dimalim, cihê pêz dimalim, hewşê dimalim, rîxa carna tavêjim, avê dime wa giyê dime ha şixul ev. Giyê jî hûn dirin ji çolê didin hev û tînin. Çêlekeke me hem jê çin giyê. Ha Xwedê şixul. Çi giyê dide hev? Xwedê ez naçim zarok diç. Erê. Xwedê ez naçim giyê. Ana tu nema kar her bes berê tu çû. Berê te kar dikir. Berê me kir me çê fêm kir. Te çi dikir te çi kar dikir? Me heme berê me hemû şixul dikir. Wek çi karê gunda te çi dikir êdin? Karê gunda me cil dest dişiştin û me em çûne bişkula em çûne darka em diçûne çolê em çûne hemû tiştî. We bişkul jî çolê didan. Xwedê me bişkul jî çolê tanîn me stana pê nanê xwe çêdikirin. Darik bişkul hemû tişt. Tanûrê wexta te hazir dikit ewel jî. Ev tanûra min e ev sê sal em çêkir. Te çêkir? Min ji pê min ji pêrar ve çêkiriye Hinek bi xêra min jî dan û ez jî didarim û erê bi xwedê. Tu tanûrê ya çilo çê dikê yani? Em heriya xwe distirihin û çiwara hûr dikin dikine nav de heta sê çar roja tirş dibe û em lê dikin û. Hûn çewala çilo dikin nav de? Çiwara dive çirin ki nav heriya xwe de heta çar pênc roja tirş dibe em nûka lê dikin û çê dikin. Ê min dî wexta min dî hina tanûr çê dikir mûyê bizna dikirin nav de. Ew ne çêtir Carê me dika min jî dikirine nav. Ne? Niha nîn xel wa nakin nav de. Xel çuwala dikin nav de. Xel çuwala dikin nav de. Erê xwedî. Niha cîrana min jî dara min jî nûka pay re dara. Yê ku bivê ji xwe didare, yê ku nevê ji xwe pê firina çê. Hinek çê nakin. Erê xwedî. Nema wek berê nanê tenûrê de çê dikin. Na, na. Xel bije min naxwe. Erê. Ê de baş e. Tenûra te sar bû. Ey tu sax Veger nanê xwe Ser çavê min, ser serê min. Sax be. Sax be. Merheba. Merheba ehlen ser çava. Çawa yî tu baş ya? Başê me saxiya we divê me heman çavê me li xwedê û li hewa ye. Sax bi rebî. Elhamdulillah şükür Sax bi yadê. Yadê wilo cihê te xweş em hatin cem te. Cîkî wilo çiyayî bilind e. Em em li rojava rûniştini viyalî me bakur e, viyalî başûr e. Cihê we gelekî xweş e. Erê wala cihê me xweş em hemû derî dibînin. Ne? Erê xwedê. Tu ji berê dil vî gundî yî? Erê xwedê na te dî me mêr kiriye li vî gundî bû. Ma tu ji ku bû ê te? Em te dî ji girka mala mîro bûn. Mala bavê min li wir bûn bica min li vê dê mêr kiriye. Erê erê. Ev çend salê te tu li vir in? Ê de bi Xweda nizan çend sal e. Ez û cevabim bêjim Xweda nizanim. Me te dî li vê dê mêr kiriye. Zarokê min li vir çêbûne. Û weka gotî du şehîdê min hene. Çend zarokê te ne? Min heft hebûn. Şeş kurik bûn û keçikek bû. Xwedê waş terbiyê. Rehmel dê bavê te ji xwe di do şehîd bû. Her çarî dî her çarî dî çona dewleta ew jî çola yek li mala û her sêkî dî te dî ço. Çar mal. Erê xwedê. Ma zarokê xwe xweyî kirine em çona paleya em çona melwa me nanê tenûrê çê dikir. Em çona pembûa em çona ma em bêjin ev jin me şixul kiriye. Erê yek li gunda bi şixulê gunda pir. Xwedê keça diya me feqîrî jî dîtiye em feqîr jî bûn û elhemdulillah şikir ji Xwedê re Wallahi elhamdulillah baş e Xwedê diqedînê. Erê. Erê Xwedê. We çi dikir li gund wilo cihê we xweş we çi çandinî dikir we çi şixul dikir li vê de. Xwedê şixulê me aha bavîka me bû me xiyar diçandin. Ew avîka me bû me bacan diçandin me bi xiyar diçandin. Bacanê reş bûn. Lehne bûn. Em diçone Melwa, em diçone Qerselê, em diçone Panbûa, em diçone Paleya. Şixulê me ev. Te pez jî xwedî nedikir? Belê wallah elhamdulillah kerîk pezê ve hebû lê ez nêzîkê 20 sal tê he eyn me nîne. Ne. Me firot me te dî belê wallah me pez xweyî dikir me çêlek xweyî dikirin. Erê Xwedê. Pez li vê de ji ber xwe xwedî dibû, çêre heye, Erê Xwedê çêra vê de xweş bû a. Hema te dî zilamê min te dî şivanê min zarokê min te dî li ber bûn heta çûne eskeriyê. Hêdî wija dî zarokê min ku mezin bûn me zewicandin hêdî te dî qîma xwe me nan. Ew wija pîrekê xwe birin cida bûn û. Erê. Ji ber wilo te jî nema pez xwedî kir. Yek tenê nikarî. Min jî nekarî. Hêdî rabûn firot. Bes xweş vê de tu pez xwedî bike, tu eloka xwedî bike, av heye hûn va qaz jî. Qaz li vê de hene. Xwedê em elok xweyî nekirine lê wela em qaz xweyî dikirin. Ev sê çar sal e me ew jî bîya ez xweyî nabim. Ê tu nema karib dû wa diherim Ez nikar dû va pa herim û werim. Erê Xwedê. Wekî di jî li vê de li gund we çî dikir? Mesela ev qa kar dikir bes cîranê we hebûn, gundî hebûn. Wala elhamdulillah cîranê ser hev de diçûn. Gundiyê me ne wala em ser hev de diçûn. Em heta weke niha jî em xwe û birayê hev in em malek in. Rojekî ne me dengê xwe dengê me hatiye ne rojkî dilê me jev maye. Em gundiyê hev em weke kufletê hev in. Heta weke vê saetê jî. Jiyana gunda xweş e. Erê bi Xwedê. Xwedê ferqa ha Ferqa Mehsin û kurê min ê malê de nîne. Hemû gund hemû ne Mehsin tenê jî. Hemû birayê hev in weka em ji malekî ne. We alî hev kar dikirin, wexta we karê çile dikir, seyandin wana we gişa alî hev dikir. Xwedê roja me em baherî çêdikir 20 xort lê kom dibûn gundiyê me dihatin vê gavê xorta. Banê me didûtin û diçûn. Me hemû ka wilo neyê me tenê. Weke birayê hev in. Heta weke vê saetê jî tu dibêjî qey em malek in. Em gund hemû. Erê Xwedê ne rojkî dengê me hatiye ne dilê me jev maye. No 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 no. Erê Xwedê. Ji ber wilo em dibê jiyana gunda xweş e. Erê Xwedê. Ji bo wilo tu heta ana li vir mayê tu bi gund ve hatî girêdan. Erê Xwedê em gund ve hatine girêdan. Xwedê ha niha hemû dibêjine miyadê. Ez bûme ciya hemûka. Erê wele. Xwedê hingî qedrê min cema he. Qedrê me hemû ka nê min tenê. Hûn hemû hij hev dikin û qedrê hev digirin ji ber wilo. Hemû Xwedê kufletê hev in. Em weke ji malekî ne. Gund hemû. Dilê me ne rojkî cema ne me rojkî şer kiriye em ne rojkî rabûne hev na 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 ebeden. Erê Xwedê ev qate dî paleyî ba tev de dikirên. Weka gotî qerseleke ba biçan pê tirêlê baniyane arî hev dikirên. Çi bana? Her tişt destê we bi hev re bû. Erê Xwedê hemû tiştê me gundiyê me xortê me alîkariya hev dikirin. Weka mana em malekin mana ne gundî tayî em em kufletê hev in. Erê Xwedê em ne gundiyê hev ne em kufletê hev. Erê zarokê we bi hev re mezin bûn. Zarokê me bi hev re mezin bûn, rojkî ne rabûne hev, rojkî kesî dengê wan nekir. Na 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 heta weke vê saetê jî. Erê wela. Ê de baş e, saeta te xweş. Ya te xweş tê. Xwedê emrê te dirêj bike, zarokê te bihêle. Ya min ê rehmet dê bavê te. Xwedê hate dî piştî te dê zarokê me mezin bûn te dî ji xwe her du çûne welêt li welêt şehîd bûn. A ha Xwedê şingî em jî di gundin. Ma em ê çi kin? Xwedê halê hingî qîmetê me he. Qîmetê me gundiya hemû a. Ne yê min tenê em hemû. Em kufletê hev in. Erê erê. Hijêkirin neqeba we de heye hûn bi hev re kar û şixul dikin. Rihê me bi hev re ye. Ne bije hijêkirin. Rihê me bi hev re. Ê de baş Xwedê Teala we ji hev re bihêle û hijêkirina we zêdetir bike inşaallah. Xwedê emrê te dirêj bike. Saeta te xweş. Belê temaşevanê me niha jî em giyan dawiya xeleka xwe em hêvîdar in we demeke xweş me re derbas kir niha jî bi xatirê we.